Ji bo wilo ez ê dîs herim Efrînê, Kurd dibêjin bextê mêra zêr e. Bextê mêra zêr e. Wela ez gihame 60 salî heta niha me ti bextê zêrî nediye bira. Erê wela timî bêbextî heye. Welayî ev çi rengî were bextê mêra zêr di vir de wek tê digihînim divê însan wekê gotî hinekî cesaret û wêrantî pê re hebe heta ku bigihê tiştene wê hingê bextê wî dibe zêr. Ama ku tim di hundirî de rûnişt û xwe re guhal bûye hal bûye ne digihê ti bexte û bextê wî nabe teneke jî ne zêr. Nizam ez wilo têgihiştim. Bera Ferîza jî bêj, Dirbêsiyê jî bêje û ez ê jî a xwe bêjim. Belê. Ferîza bextê mêra zêr e. Rast e. Bext bext û wijdan însan tune be ew însan çi bêje wê bêje bes însan lazim bextî wî hebû wijdanî wî hebû demîrî wî hebe û yanî nabe mere bêbextiya bike û mere tohmeta bike û mere bavê însan bê mere bimîne û bê mere nas bike.